Jîn jiyanin bê mirin. Ji bo raya giştî û gelê Kurd ê welatparêz, zîhniyeta faşîzane ya tunekirina hemû destkeftiyên gelê Kurd carek din bi awayekî herî dijwar di meriyetê de ye. Dewleta dagirker ya Tirkiyê faşîst bi zîhniyeta akp û MHP'ê ya çetewarî û bi hemû hêza xwe ve li serê gelê Kurd û tevgera azadiyê de tê. Lê em vêna bi awayekî eşkere dibînin ku armanca vê zîhniyeta dagirker û faşîzane bi temamî dagirkirina xaka Kurdistanê û têkbirina destkeftiyên gelê Kurd e. Heta ne tenê dagirkirina Kurdistanê, tenê zîhniyeta xwe a çetewarî li hemû Rojhilata Navîn kirine serwerê. Ji ber Erdogan bi awayekî eşkere got em ê Mûsil û Kerkûkê bigirin, ji ber ku ev cihên me bûn û ji me hatin standin. Êrîşên dewleta dagirker ya faşîst ya li ser Başûrê Kurdistanê jî ji me hemûya rin bi awayekî eşkere dide diyarkirin ku pergala serçete Erdogan êrîşê hemû nirx û destkeftiyên gelê Kurd û mirovahiyê dike. Divê em hemû vê pirsê ji xwe bikin, çi karê dewleta dagirker li Başûrê Kurdistanê heye? Eger armanc ne tunekirina destkeftiyên gelê Kurd be. Ji bo dewleta dagirker ya Tirk û serçete Erdogan hemû destkeftiyên gelê Kurd xeteriyek e. Ji ber vê yekê bi hemû hêza xwe heyî ev êrîş li ser Kurdên berxwedar û gerîlayên azadiya Kurdistanê dikin. Ev qasî du mehan e li hemberî hemû êrîşên dewleta Tirk a li ber xwe dide hemû teknîka dewleta faşîst gerîla vale dertêxe. Em vêna baş dizanin ku dewleta faşîst ya Tirk ne tenê dixwazin li hemberî PKK'ê şer bidin meşandin. Armanca wan ya sereke ne tenê pkk û hêzên gerîla ne. Armanca wê hêza dagirker ya bingehîn tunekirin û ji holêrakirina gelê Kurd e. Niha em dibînin dewleta Tirk a dargîker ya faşîst dixwaze hemû xaka Başûrê Kurdistanê ya bi xwîna sedhezaran şehîd hatiye rizgarkirin dagir bike. Di nava vê dagirkeriya Başûrê Kurdistanê de wargeha me jî cihekî xwe yê girîng digire. Ji ber vêna her carê li pêş çavên hemû cîhanê gefan li wargeha me dixwe û êrîşên xwe yên hovane li wargeha me pêk tîne. Me wek gelê wargehê gelek şahidiya vê zilma dewleta Tirk a faşîst kiriye. Ji ber kiryarên dij mirovane yê li ser gelê Kurd ev qasî 27 sal in em li ser xaka xwe penaberiyê jiyan dikin û heya niha jî hêjan em her roj ji ber zilma vê dewletê tên qetilkirin. Wargeha me wargehek ji aliyê Netewên Yekbûyî û dewleta Îraqê ve bi fermî tê naskirin. Lê ruxmê van hêzan jî dewleta Tirkiya wargeha me bombebaran dike. Em bang li Netewên Yekbûyî û dewleta Îraqê dikin. Erka xwe ya li hemberî wargeha me xwedî derketin û li hemberî vê hovîtiya dewleta Tirk bibin xwedî helwest. Heya ku dewleta Îraqê û Netewên Yekbûyî bêdeng bin, dewleta Tirkiyê wê êrîşê xwe berdewam bike û em ê wek gelê wargehê berdela bidin. Lê ev berdêlên em didin ne tenê dewleta Tirk, dewleta Êraqê û Netewên Yekbûyî jî berpirsyar in. Hêvî û daxwaza me jinan ji hemû hêzên siyasî gelê Kurd ew e. Civaka Kurd ya ku ji bo azadiya gelê Kurd û Kurdistanê bedel dayîn, bi yekgirtina gelê Kurd em rê li hember dagirkeriyê bigirin û gelê Kurd bikin xwedî nasnameyek azad. Ji ber ku niha hemû hewldanên dewleta Tirk ew e şerekî giran di navberên hêzên Kurdî de bide çêkirin. Ji ber dema dewleta Tirk li hemberî gerîlayên azadê ya Kurdistanê têk çû, heman hewara xwe gihand mala Barzanî û niha bi lîstikên qirêj dixwazin şerekî di navbera Kurdan de derbêxe. Da ku dewleta Tirk bikare Başûrê Kurdistanê bi temamî dagir bike. Wek gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî em bang li hemû gelê Kurd û hemû hêzên siyasî yê ku were xwe wek nûnerê gelê Kurd dibînin dikin. Bila li ser bingehê siyaseteke hevpar ya ku di berjewendiyê gelê Kurd de kom bibin û li hemberî dagirkeriya Erdogan têbikuşin. Ji ber ku em baş dizanîn û dibînin, tirsa dewleta dagirker yekîtî û yekrêziya gelê Kurd e. Hemû gelê Kurd û hêzên siyasî vêna baş dibînin. Xwenaregirtina dewleta Tirk ya dagirker li hemberî destkeftiyên ku gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê bi dest xistine û destkeftiyên ku niha li Rojavayê Kurdistanê tên bi dest xistine. Jinên Kurd bi taybet dayikên Kurd ev yek heq kirîne ku hêzên siyasî xwesteka dayikan û sedhezaran cangoriyên gelê Kurd pêk bînin. Em baş dizanin riya ku me ji dagirkerîn û mirinê rizgar bike û dilê me şa bike, yekîtî û misogeriya azadiya gelê Kurd e. Xewna bab û kalê me û hêviya zarokê me Kurdistanê yekgirtî û azad e. Pêkanîna vêna jî yekîtiya gelê Kurd û di destê me de ye. Ev yek di sala 2014 an de li hemberî çeteyên hûviyê DAIŞ'ê bi awayekî herî baş jiyan kir. Li Rojava, Başûr, Şengal û Mexmûrê me dît dema cangoriyên Kurdistanê mil dan milên hev, hêza hêza ku tirs berdabû dilê cîhanê ji xwe li hemberî lehengiya van cangoriyê negirtin û bin ketin. Ya ku DAIŞ bi dest xistî teqez yekîtiya Kurd bû. Di heman eniya şer de pêşmerge û gerîla mil milên hev soz dan ku rê nedin ev çeteyên hov bimînin li ser xaka Kurdistanê û gelek ji van di heman eniyan de gihiştin şehadetê. Em di avakirina yekîtiya Kurd û Kurdistanek serbixwe de dengdarên van cangoriyan in. Em dayik êdî naxwazin zarokê me ji ber yekbûn û bêtifaqiya di navbera me de werin qetilkirin. Em naxwazin di dîrokê de mîna kewa xayîn ji bo me were dayîn. Tekoşîna bi feraseta Kurd, yekîn û Kurdistanê yek e, wê me ser bêxe. Wek jinên wargeha Mexmûrê em bang li netewên Iraqê û netewên yekbûyî dikin. Li hemberî van êrîşên dewleta Tirk bêdeng nemînin û erka xwe li hemberî wargehê bi cih bînin. Helwesta raya giştî, gelê Kurd, rayedanên Iraqê û netewên yekbûyî wê pêşî li êrîşên dewleta Tirk bigire. Bijî berxwedana li hemberî dagirkeriyê. Bijî gelê Kurd ê berxwedêr. Bimire dagirkerî û hevalbendên dijminên gelê Kurd. Şehîdên azadiya Kurdistanê namirin. Bijî Rêber Apo, bijî berxwedana Mexmûrê, bijî berxwedana gerîla, Meclîsa Îştar ya Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Bijî berxwedana Mexmûrê, bijî berxwedana Mexmûrê.